Em vegerine ve mijara destpêkê ku alîkarîkirina mamosta û rêveberên qutabxaneyan ji bo qutabxiyan û li destpêkê perwerdekirina wan li ser rewştekê ciwan û alîkarîkirinê dîf re fêrkirin. Mamosta Casim Mihemed rêveberê qutabxaneya Raman ji Zaxo di gel me de ye. Mamosta gelek gelek spas bo te. Roj tu ji ber dewama fermî diçe qutabxanê hîn dewamê dikim. Şev jî êdî em hatîne me zehmet bû çêkiriye dîsa tu hatiye qutabxanê bes behskirina çîrokên ciwan yên alîkariyê bi taybetî jî mamosta ji bo qutabiya Erk e em behs bikîn. Vija hemal destpêkê ez behsa rewşa wan du qutabiya bikim mamosta Casim. Evên 2018 birîndar bîn ji egerê rîdaneke hatin û çûnê. Rewşa wan a ji wî wextî heta nûke weha jê heye bi silamet derbas bibîn wî wextî. Belê. Berêz spas bo wan dîbîna hewa jî li gel me. Spas bo Xwedê rînda rîdana wan nas ne mesela şikandin biyan ew ê dî bî. Rîdaneka sethî bî ser şari'î bî an hate encamdanê. Rewşa wan a tenduristî gelek baş bî elhemdulillah û dewama xwe dikin. Ya ji bo vê yekê ji wan re jî nûkey derbas bî pola heftê jî. Spas bo Xwedê bes eve bî xaleke guhorînê di jiyana mamosta Casimî de ew jî erkê wî bi zehmettir lê kiriye ji bilî ku rêveberê êdî ew têt hema tu bêjî erkê polîsê hatinoçûnê jî dibîne tu rojane halîkariya qutabê we bikin. Boçî te ev biryare da tu vî karî bikî? Bi rastî carê piştî min ew rîdane her du dîtîne tu wê sala min dest bi kar bî min li qutabxanê Min wek erkek wek babek çiko rêveberê qutabxanê ez bi xwe li dev xwe hesab dikim babê qutabiyane li qutabxanê li mala duê ye qutabxanê li mala duê ye ji mala xwe û em li ser şeqamekê digiştîne têr qerebalix e gelek yanî siharê heta direngî şev şareekê qerebalix e gelek em du qutane qutabxanê di binaretî pêk ve cîranan têkin li ser wê şeqamî. Teqrîben hejmareke 1200 qutabiya bi xwe ve digirtin. Min carê min got ez ê jî hema hewl dim ez ê çime ser şari'î rojane. Wek erkekî min ê bi xwe girtî bo derbaskirina van biçîka li vî şeqamî çi zivistanê jî bitin û çi wextê dî jî bitin. Hindî ez li qutabxanê amade bim. Yanî hindî tu li qutabxanê amade bî wek rêveber rojane tu vî karî jî dikî. Tu dikî ji bo ku zamîrê te mirtah bine be eger tu nekî zamîrê te ne mirtah e. Bi Xwedê ez ne ez murtah nabim rastî. Ez murtah nabim çi wextê ez derdikevim dibînim biçîkekê may asê li wî reqî birayê min ê şofêr rêkê nadê tê derbas bit yan jî lezê dikitin derbas bit biçîkê pêlê tit nîva şari'î de bi min bi xwe gelek nexweş e rastî. Ji ber hin dest hewlê didim ez derbas bim li şari'î destê wî digirim ya dime pêşiya xwe heta şari'î derbas dikim. Yanê mamosta Casim eve hinde sala tu vî karî dikî. Boçî hişyarbîneke baştir ji bo şofêra çênebîye beriya ku rêveberiya polîsên hatin û çûnê tedaxulê bike ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê. Heta nûke jî kemter xem in polîs li wê cadeyê bi taybetî. Rast rastî min nivîsarekê daxwaz ji rêveberiya hatin û çûna Zaxo kir wî wextî de piştî birîna wextekê kêm hatin bo min cihek destnîşan kirin cihê derbasbînê. Bes xet bo min deyna din li wî cihî de. Em du qutabxane bo me êk cih derbas destnîşan kirin. Rastî çi mifal min nekir wî xetî. Çiku çi elametê di miroriyê meselen em bijîn destnîşankirî ev ê deynê senterê di bajarî de wek placiktor bêve bit yan tembîhekê bi te şofîrî li gel nebîn. Mucared derbasbûn bî cihê derbasbûnê sibxê hat bîne boyaxkirinê. Maweyekê ew sibxe jî jê çû nema. Ez serdemê îdara serbixwe zaf û behs dikim mamosta Casim. Çi serdanek dîsa te kiriye bo çareserkirina vê pirsgirêkê cidî bête wergirtin? Çunkî rastî weke te maja pê kirî jimara qutabiya zor e. Bo çi? Na rastî na rastî emanet li serdemê îdara serbixwe zaf û rastî me ev ew nekiriye yanî me daxwaz ev daxwaz heşta nekiriye. Heqîqet. Dê pîviyayeke eve bi te dergehek ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê ev zehmeta tu jî dibê êdî êdî neyê te kirin ji aliyê te bi xwe ve çimkî tu bi xwe yanî bi heza xwe vî karî dikî. Ez te bi xwe behs dikim mamosta Casim. Tu hîç tûşî rîdanê te hatin û çûnê bûye li wê rê? Belê. Ez bi xwe bareke du sê cara dema çi rema bîra tûj bim. Baş bî spas bo Xwedê elhemdulillah. Spas bo Xwedê ku ku çi cara tûj nebîne inşallah. Hîn jî Xwedê jî qet tûj nebin. Ez vê carê behsa ji bilî ji bilî wan rêdanê tat nûçûnê piştî hingê daxwaziya xwe bêje mamosta Casim. Daxwaziya te bila li bîra te bit. Ji bilî wan du rêdanên hat nûçûnê evên 2018 heta nû ket çi rêdanên dî çêbîne bi serê qutabiyan hatîn. Spas bo Xwedê elhemdulillah heta vê gavê giyanê hemiyan bi selamet e. Dê spas bi Xwedê. Daxwaziya te çi bîn ew da tu biheskî? Daxwaziya min êk ez daxwazî ji hemî rêveberê qutabxana dikim ev ê ser şeqamê giştî bi taybet. Evî erkî bibînin û derbaskirina van biçîka biçîkê me ne cegera me ye. Du, daxwaza min ji ewan şofêrê hatinûçûnê dikin di navbeyna qutabxana de bi taybet ji şeqamê giştî. Li demî nêzîkî qutabxana bin piçek hajotina tombêlê kêm kin bi selametiya xwe jî û selametiya van qutabiya. Mamosta Casim, nizanim ez hest pê dikim, nizanim tiştek rîdanek serê te habit te ev kare kiribit, kesek te ji dest daye ji egerê rîdanên hatinûçûnê. Çunkî tu gelek ca behs kî jî yanî weke cigera me ne, weke zarokên me ne ji ber hindek. Ne bawer ke spas bi Xwedê heta nuke çi ji wan tişta çênebiye. Bes pa eve tişteke mirovatî ye Rebbil Alemînî li def min ew dî kirî ez pitir girêdayî me van biçîka ve. Qutabî jî êdî weke tu bêjî van rewişta ji mamosta û rêveberên xwe fêr bid. Heta çi rade mamostayekî wisa karîgerî li ser qutabiya hene. Yan jî hem ez te bi xwe behs bikim. Çi cara qutabiya bo te axiftiye ku tu bi wana bûye qudwek yanî em bêjin kesatiyek ku çav li te bikin weke alîkarîkirin yanî perwerde beriya fêrkirinê. Rastî em çi cara yanî her sal çi wextê dibûritin hem demê dikombînê beyaniya li gorepanê em van amoja dîna wan di çawa derbas bî di çawa xwe parêzî mamosta Van tişta dibijine qutabiya dîsa ve serê kir derbas bînî û di çawa xwe parêzî û yanî her daimen em her dî van tişta çîn. Destê te xweş bin mamosta. Meşhûreke me xwe pê vekirî diviya em şûrekî ciwan encam bidîn. Xwedê we parêze destê te xweş bin û pîviya wê yekê ku rêveberiya hatin û çûnê bi taybetî ji li îdara serbixwe Zaxo çareseriyekê bû vê pirsgirêka vê qutabxaneyê û qutabxaneyên din jî bînin ev ê li ser cadeyên giştî mamosta Casim Mihemed rêveberê qutabxaneya Raman Zaxo digel me de bûn. Gelek spas bû we. İnşallah. Her bijî. Spas bû re destê te jî xweş bin.